Bismillahirrahmanirrahim. Guhdarê têja, piştî Dawûd pêxember silavêt Xwedê li ser bin, mirî, kurê wî Silêman pêxember li şîna wî bû melikê Îsraîliya, wekî di ayetê de hatî wa werîthe Suleyman û Dawûd e. Û Suleyman eb xwe jî pêxember bû. Li serdemê Suleymanî dewleta Îsraîliya gihiştbû bilindtirîn rade, heta hindek dîrokvan dibêjine wextê wî El-Ehd el-Zehebî li Benî Îsraîl. Suhbeta me ya evro eger Xwedê hez ket dê li dor Silêman pêxemberî bit. Silêman pêxember wekî bavê xwe Dawûdî êkî ji wan pêxemberêt Xudan qedr û qîmet bû. Yêt ku Xwedayê mezin keremêt mezin digel kirîn, hukm û nubuwet dayînê. Û ne bi tenê kiriye mezinê Îsraîliya, belkî mezinê kiribû mezinê dinyayê hemiyê li ser demê xwe. Xwedayê mezin gelek mucîze dabûne digel da ku bişêtin pê memleketa xwe birêve bet. Û Xwedê milkekê wisa dabû Suleymanî piştî wî nedaye û nadete kesê jî. Suleymanî hêj li ser demê hukmê babê xwe Dawûdî xwe dikêşa nav şola û babê wî gelek cara li koşka xwe ew amade dikir û re'ya wî werdigirt û şol pê didane kirin, çunkî Suleyman her ji biçîkatiya xwe mirovekê fama û têgehiştî û aqilmend bû. Û ev çende ya ecêb nîne, çunkî Suleyman bo karekê mezin dihate amadekirin, karê pêxemberîniyê ji layekî ve û karê hukimraniyê û birêvebirina karûbarêd xelkî ji layekê dî ve. Çîroka her pêxemberekî ji pêxemberêd Xwedê silav li ser bin, bi kêrtêtin bibîte derseka mezin her êk di mecalê xwe de. Û mezintirîn ders ji çîroka Suleymanî û ya babê wî Dawûdî jî tête wergirtin, dersa hukmî ye. Mirovê misilman û xwedênas kanê dê çawa hukimraniyê di navbera xelkî de ket û bi çi reng dê dewletê bi rê ve bet? Bêyî ku ji rêka rast ladet yan hîlê û xiyanetê li re'iyeta xwe biket. Xwedayê mezin Dawûd û Suleyman her du, Xwedayê mezin di Quranê de her wisa pêxember silav li ser bin di sunnetê de Dawûdî û Suleymanî her duka dikene nemûzecê kamil yê çavlêkirinê bo her hakimekê misilman yê ku bi zengîniyê û meziniyê û menasiba di ser de neçît û pêl tuxîbet Xwedê nedanit. Ev her du melike pêxember bûn. Her du li ser wê rê diçûn ya Xwedê bo wan danayî. Her dua şiya memleketa xwe bi heqiyê û edaletê bi rê ve ben. Lew cihê hindê ne bo mezinêt misilmana ku bibine cihê çavlêkirinê. Suleyman kurê Dawûd ye û Dawûd wekî me gotî ji babkê Yehûda ye û ew bû piştî Talûtî Dawûdî cihê wî girt û bû melikê Îsraîliya û li ser destê Dawûdî Xwedê miletê Îsraîlî serferaz kir, çunkî ew li wî demî li dîf rêka Xwedê diçûn û bi dirustî guhdariya pêxemberê xwe Dawûdî dikir. Memleketa Îsraîlî li ser destê Dawûdî berfireh bû û ya zanaye ku Dawûd melikekî xwedanhêz bû û herdem bi cîhadê ve yê mijîl bû. Hêj Dawûd yê sax, nîşanê di zîrekî û bikêrhatinê li nik kurê wî Suleymanî ti diyar bûn. Lew mureşihê êkê bû bo melikîniya Îsraîliya. Û ev çende xelkî hemiyê dizanî û hemiya pê xweş bû jî, çunkî wan bawerî hebû ku Suleyman ji her kesekê dî hêjatir e bo hilgirtina vî barê mezin. Wekî me gotî Dawûdî gelek cara kurê xwe yê cihêl Suleyman li dîwanê hazir dikir. Her wekî wî diviya kurê wî her zî têkelî heyata emelî bît, da bi kêr xwe bêtin li paşerojê. Quran serhatiyekê ji jiyana Suleymanî ve diguhêzît, hêşta babê wî Dawûd yê sax. Jê tête zanîn ku her hingî îrhasatêt pêxemberîniyê li nik Suleymanî peyda dibûn. Wa Dawûde wa Suleymane îz yehkumanî fîl herth. Îz nefeşet fîhî ğenemul qewmî we kunna lihukmihim şahîdîn, fefehemnaha Suleyman we kullen ateyna hukmen we îlma. Rojekê hindek mirova şirîetê xwe îna nik Dawûdî. Gotin ey pêxemberê Xwedê, me bîstanek hebû şivêdî pezê van mirova yê keftiye nav û çutê nehêlaye, hemî yê pîç kirî, me divê tu hukmî di navbera me de bikey. Piştî Dawûdî gotinêt her du terefa wergirtîn û zanî texsîrî ji Xudanêt pazî ye, gote Xudanêt bîstanî pêş zerara xwe ve ew zerara fewe ketî pazê wan bi xwe raken. Piştî derketîn Suleymanî pisyar ji wan kir, Erê pêxemberê Xwedê çi hukum di navbera hewe de kir? Wan got paz bo Xudanêt bîstanî êxist. Suleymanî got, Eger ez bam, min bi vî rengî hukum nedikir. Ez da bêjim bila paz li nik xudanê tibîstanî bin, bi xwe faydeyî jê biken. û faydê wan rakin, heta hindî zerara fi wan ketî fayde jê kirba. Paşî bila pas bo Xudana zivrandba, Suhbet gehişte Dawûdî, got Suleyman rast dibêjît, hukum dê ew bît, yê wî gotî. Di hedîsekê de Îmam Ehmed û Buxarî û Muslim ji Pêxemberî silav li ser bin vediguhêzin, dibêjît carekê du jinik pêk ve derketin, derketibûn, her êkê kurekê sava digel digel xwe biribû. Demekî xafil xafil bûn, gurg hat biçîkê êkê ji wan revand. Her du li ser biçîkê dî bi cire çûn. Her êkê got eve yê min e. Rabûn hatine nik Dawûdî. Piştî Dawûdî guhdariya mesela wan kirî, got biçîk yê jinka mezin e. We diyar e ew ya bi dev û azmantir bûye. Gava Suleymanî suhbeta wan zanî, eb nik wan ve çû û biçîk ji jinka mezin wergirt û got, Kêrkekê bo min bînin, dê biçîkî keme du qed, her êkî ji hewe bila qedekê bi xwe bibetin. Jinka biçîktir bi tirs ve gotê, Ne ne we neke. Rehma Xwedê li ser te bîtin. Biçîkî yê wê ye, bila bo wê bit. Îna Suleymanî got, Pa me'na ev e, biçîkê te ye. Ez ji ya mezin wergirt û daf ya biçîk. Ji van her du nimûne tê te zanîn ku Suleyman her ji cihêlîniya xwe mirovekê zana û têgehiştî bû û Xwedê eql û zanîneka mezin dabûyê. Demê Dawid mirî, Suleyman li cihê wî bû melikê Îsraîliya û paytexta wî hingî bajêrê Urşelîm bû, Qudis. Li wî cihê bapîrê wan Îsraîlî silav li ser bin ku Yeqûb e Mizgefta Eqsayê ava kirî. Berî em behsê memleketa Îsraîliya bikeyn li serdemê Suleymanî kanê çend berfireh bûbû dê berê xwe deyne Quranê kanê çawa bo me hêz û şiyanêt Suleymanî wesif diketin. Li serî me divêt ji bîr nekeyn Suleyman Pêxember bû û her pêxemberekê hebîtin hindek mucîzatit mezin, mucîzet mezin Xwedê dabûne digel û ev mucîze, ev mucîzet henê jî hemî ew bûn yêt xariq el ade, yanî perdedir û needetî bûn. Û ya xerîb nîne ev tiştê em dibînîn edetî, ev tiştê henê yê vêgavê li ber çavê me yê edetî Xwedê yê day û her careka Xwedê bivêtin dê guhurîtin û kete needetî û eger li ber me ew tişt yê needetî bitin li ber Xwedê yê needetî nîne. Me'na mucîze ne tiştekî xerîb e di derheqa şiyanêt Xwedê de. Hindî me dîtî hindî me dîtî agir tiştî tisujît. Eve edetê agirî ye. Belê li demekî Xwedê ev tebîete ji agirî stand da Îbrahîmî nesujît. Dar yê req û hişk e, belê destê tu Mûsayî de kire marekê Xudan rih, bo xayeteka muheddet. Mirî narabin, belê bi destê Îsayî û bi anehiya Xwedê hindek cara mirî radibûn. Me'na mucîze sîlahekê xariq lîl-ade ye. Xwedê li demê hewceyê dikete destê pêxemberêd xwe de da îfhama kafira pê bête kirin. Di sûreta El-Enbiya de Xwedayê mezin bi vî rengî behsê pêxemberê xwe Suleymanî diket. Welisuleyman er-rîha asifeten tecrî biemrîhî ilel-erdî elletî barekna fîha we kunna bikulli şeyin alimîn we mineş-şeyatînî men yegûsûne lehu we ye'melûne amelen dûne zalîk we kunna lehum hafizîn. Dibêjîtin me ba bo Suleymanî musexer kiribû. Bi emrê wî xweş diçû Çû wî erdî yê me bereket ê xistiye ku şa me Filistîn e. Me'na gava Suleymanî viya ba tiştekî ji erdekî veguhêzîte erdekê dî, da dante ser patekî yan tiştekî, mehfîrkekî û da emrê bayketin ku vî tiştî raket û xweş bibete wî cihê wî divêtin betê. Di gavê de dibir. Ev e êk. Ya duê ecne di bin emrê Suleymanî de bûn, hukmê wî li ser wan jî yê carî bû. Da çin xwe dahêlne di binê behra de û du ro mercan û mirariya bo wî înne der û gelek karê dijî bo wî dikirin. Û ya zanaya ku nifşê ecna yê cuda ye ji nifşê me mirova û ew tiştê ew tişên bikin gelek Ed mezin in û mezintir in ji wan yêt ku em tişeyîn bikeyn. Ew tişên biçine di binê behra de û tişên mezintir in ji wan yêt ku em tişeyîn bikeyn. Ew tişên biçine di binê behra de û tişên li hewa biçin biçine esmana wekî ed nisûsêt şer'î de hatî. Û di sûreta Sad de Xwedayê mezin dibêjîtin, Fesexxerna lehu r-rîhe tecrî biemrihî ruxaen heythu asab, weş-şeyatîne kulle bennâî we gawwâs, we âxerîne muqerrenîne fîl-asfâd. Hâzâ atâûnâ femnun ew emsik bixeyrî hisâb. Û di sûreta Sebe de dibêjît, Ve li Suleymane r-rîhe guduwwuhâ şehrun ve rewâhuhâ şehr. Ve eselnâ lehu eynel qitr. Ve minel cinnî men ye'melu beyne yedeyhî biiznî rabbih. Ve men yezîg minhum an emrinâ nuzîqhu min azâbis se'îr. Ye'melûne lehu mâ yeşâ'u min mehârîbe ve temâthîle ve cîfenin kel cewâb. Ve qudûrir râsiyât. I'melû âle Dâwûde şukra ve qelîlun min ibâdiyeş şekûr. Ji van ayetê dîmahî tête zanîn ku Xwedê bayekê wisa bo pêxemberê xwe Sileymanî tesxîr kiribû, rêka heyvekê pê ya yan bi dewara e bi danekê rojê dibirî û rêya heyveka dî e bi danekê dî yê rojê dibirî. Yanî eger wî viya ba biçîte devereka heyvekê ji dîr bo cîhadê yan şolekê dî da emrî li bay ketin, Dawî û leşkerê wî bilind ketin û heta nîvro gehînte wî erdî. Û eger viya we bi zivrîte ve, ji nîvro heta roj ava da zivrîtin. Eger wisa neba, heyvekê diviya çûba û heyvekê hatiba. Yanî rêka du heyva wî bi rojekê dibirî. Taban ev ji mucîzata bo yê di Xwedê dayînê. Tiştekê neyê xerîb e li ber me mirovêt evro, her çende li ber mirovêt wî demî ya xerîb jî bû. Çunkî Xwedê tewfîq ya daye mirovî ku bişit bi eqlê xwe, amîretekî nike çêketin, li hewa bifirîtin û çend saeteka de rêya heyvekî yan kêmtir yan pitir bibirîtin. Û mexseda me pê teyare ye. Eger eve mirov bîtin bişit vî tiştî biket, boçî Xwedê neşit biket? Ya dî, Wa eselna lehu eynel qitr. Xwedê ni'meteka dît gel ebdê xwe Suleymanî kirbû, el demekî kaniyek bo wî di erdî de vekir, el şîna avê, nuhasê helendî jê diza, Suleymanî ev nuhaset avakirin û îmarê de bi kar îna. Lewa dibêjin hereka îmranî el ser demê Suleymanî zêde pêş ketibû û ev çende dê di serhatiya Melîket Sebe jî de bû me pitir diyar bîtin. Ecne jî bo Suleymanî hatibûne musexerkirin. Hindeka avahî bo wî ava dikirin, hindeka du ro mirarî bo ji binê behret înane der û yê guhdariya wî nekiriba ewî girê da û zincîrê dikir. Mexsed li serdemê Suleymanî halê şeytanî û leşkerê wî ji ecna zêde nexweş bibû. Eve ew melik bû yê xwe eve ew milik bû yê Xwedê daye melikê Wî demî û pêxemberê xwe ku Suleyman bû û piştî wî nedaye kesê wekî wî dua kirî, Rabbî xifîr lî we heb lî mulken la yenbexî lî ehedîn mîn be'dî. Îmamê Buxarî di hedîsekê de vediguhêzît ji pêxemberî silav li ser bin, dibêjîtin, Duhî efrîtekê ecna xwe gihande min, diviya nivêja min qet'e ket. Xwedê ew ê xiste destêt min, dilê min çûye ez wî bi stûneka mizgeftê ve girê dem heta hîn hemî berê xwe bidenê. Paşî dua birayê min Suleymanî hate bîra min, Demê gotî, Rabbî xifîr lî we heb lî hukmen la yenbexî lî ehedîn mîn be'dî, îna min ew paş ve zivirand. Suleyman bû melikê Îsraîliya û ji ber ku Xwedê ev ni'metêt mezin ed gel kiribûn, Suleymanî bi leşkerê xwe yê xwedanbawer dinya hemî vegirt û bara pitir erdê wî wextî kete bin desta. Çunkî Suleyman pêxemberekî xwedanqedr bû û. Di ser pê xwe de neçûbû wekî melikê diyê dinyayê, mezinî û zengîniya ew ketiyê Xwedê ji bîra wî nebiribû. Ev şev û roj di îbadetî û taetê Xwedê de yê rabûyî bû. Di rîwayetekê de ji Ibn Ebasî hatiye veguhestin, dibêjît Sileyman pêxemberî sê roj ji serê heyvê û sê ji nîva heyvê û sê ji dîmahiyê digirtin. Yanî li heyvê neh rojayê pirojî bû. Û eve ji wî ya xerîb nîne, çunkî ew kurê Dawûdî bû. Ew, ew Dawûdê ku emrê xwe hemiyê rojekê yê pirojî bû û rojekê dixwar. Da ku ew roja yê têr şukra Xwedê biketin û ew roja yê birsî feqîr û jar li bîra wî bên. Binemaleka pîroz bû. Zengîniyê ew di ser de nebiribûn. Gelek cara xwe birsî dikirin da feqîr û jar bêne bîrê. Çunkî hindî ew di têr bin, wan haj birsiya nabitin. Derseka mezin e bo wan ew ê di rêberiya mileta dikin. Eger wan eqlekî di serî de hebîtin, milkê xwe digel yê Suleymanî bila muqarene bikin. Suleymanî dinya hemî di desta de bû. Ji bilî mirova ecne jî di fermana wî de bûn. Xuba û barove û teyr jî bo wî di musexer bûn. Belê wî her heyvekê neh roja xwe birsî dikir da bizanitin birsî birs çenda nexweş e û mirovê di birsî çawa nexweşiyê dibînin da birsî ji bîrê neçin. Çavil Suleymanî bikin eger hewa bawerî bi Xwedayê Suleymanî hebît. Ulaîkellezîne hedallahu febihudahu muqtedih. Di hedîseka meşhûr de ewa dibêjît heft kes yêt heyn Xwedê sîbera xwe li wan diketin roja çi sîber nebin ji ya wî pêvetir yanî li roja mehşerê. Mirovê êkê ji van her yê êkê ji van her hefta hakimê adil e. Ew mezinê edaletê di navbera xelkî de diket. Û di hedîseka dî de ya meşhûr ewa dibêjîtin sê kes yêt heyn e li roja qiyametê Xwedê berê xwe nadete wan û digel wan naaxivît û ezabeka elemdar bi wan ya hey yê êkê hakimê direwîn e ewê direwa li miletê xwe diketin eve rêk û eve netîce vêca her êk bila xwe bidete e digel wîlayî yê wî bivêt. Piştî Suleyman bûye melikê Îsraîliya bi çar sala. dest bi termîmkirina Beytilmeqdisê kir û ya zanaye ku berî hingî bi nêzîkî hezar sala mala Xwedê li Qudsê bi destê Ye'qûbî hatibû avakirin. Dibêjin Suleymanî mizgeft bi rengekê ciwan û taze ava kir û heykel lê dana, yanî kire cihê textê hukimraniya xwe. Û dibêjin tabûta Îsraîliya ya pîroz, ewa me berî nike behs jê kirî, kire tê ve û hefleka mezin kir bi munaseba vekirina heykelî. Tewrat vê çendê vedigerîtin, Sifr el-Mulûk el-Ewwel ji el-Ehd el-Qedîm. Û ya zanaya el-Nik şarezayêt dîrokê ku piştî Suleymanî bi sed, 200 saleka teqrîben, yanî el sedsala şeşê berî bûna Îsayî, El-Qern el-Sadis qebl el-Mîlad, Quds hatibû standin ev destê kildaniya li ser zemanê Buxtansarî, ew ê ku ji Babil hatî û evê tenê Beyt el-Meqdis bi heykel ve sot û xirab kir. Û Benî Îsraîlî girtin û bi êxsîrî birine Babil. Ew e ya ku dibêjinê Es-Sebî el-Babilî. Dîsa ji serhatiyê belav ji sîreta Suleymanî, çîroka wî digel Melîket Sebe bû ya ku di hindek rîwayeta de hatî ku navê wê Belqîs bû. Hindekê dibêjin navê wê Belqîs bû, belê ev çend e, ev navê hinê bi rêkê durist negihiştiye me. Ya melûm e wekî Quran bi serahet îşaretê dide tê di sureta En-Neml de ku Suleymanî ezmanê teyr û tewala dizanî. Ev yek ji kerema Xwedê bûye ku digel Suleymanî kirî û piştî wî û berî wî digel kesê dî nekiriye. Rojekê Suleymanî leşkerê xwe kom kir, ew leşkerê pêkhatî ji mirov û ecne û teyra. Demê gehiştîne nihalekê, Kunmêr yek li wî cihî bû. Gava mêriya dîtî leşkerê Suleymanî hat, mêriyekê gote yê dî, Udxulû mesakînekum la yehtimennekum Suleymanu we cunûduhu we hum la yeş'urûn, Herne ti cihêt xwe ve, malêt xwe ve, yanî kunmêriya ve. Ne ku Suleyman û leşkerê wî pê li hewe bidanin, bêyî ku ew bi hewe bihesiyên. Yanî eger bi hewe bihesiyên, pê li hewe nadanin. Çunkî ew bi rehm in. Mêriyê hêcet pêş Suleymanî û leşkerê wî ve digirt. Suleyman û leşkerê xwe ed Xudan bawer bûn, eb rehm bûn. Demê derdketine cîhadê, dilê wan nedigirt pê li mêriya bidanin. Suleymanî dengê mêriyê seh kir, îna ji gotina wî, ji gotina vê mêriya hinê girnijî. Destê xwe ser evraz kirin û dua ji Xwedê kirin ku ev nimeta mezin ed gel wî kirî, heta ku bişêtin guh li dengê mêriya bibîtin û ezmanê teyr û tewala bizanît. Paşî wî berê xwe da teyra Hudhud. Ew teyra hut hut nav de nedît. Diyar e wî şolek pê hebû, lew esabî bû û gotî kanê hut hut boçî ne ya hazir e, hema zivrî dê wê ezab dem yan dê vekujim yan jî divêt hêceteka aşkera wê hebîtin. Demekê dirêj pê veneçû zivrî û gote Suleymanî min tiştekê zanî tu nizanî. Ez a ji bajêrê Sebe ed êm Û diyar e ku hingî leşkerê Suleymanî yê nêzîkî welatê Yemen bû. Got min milet li wêrê min miletekî li wêrê dît, mezina wan jinke û ew di roj perês in, îbadetê rojê dikin û memleketa wê wê jinkê geleka mezin e û textê hukimraniya wê, erşê wê, ecêpî yê taze û mezin e. Belê pa mixabin ew xwedê neniyas in û ebdîniya rojê dikin. Suleyman bo hindê yê derketî ku tewhîda Xwedê di nav xelkî de belav ketin û berê wan bidete dînê Xwedê yê rast û durist. Gava bi kufra xelkê vê deverê zana zanî, rabû kaxizek bo Melika Sebe nivîsî û digel Hudhudê firê kir. Tê de nivîsîbû, Bismillahirrahmanirrahîm, Ella te'lu aleyye we etûnî muslimîn, Xwe li ser min mezin nekin û misilman bibin werne nik min, yanî werne di dînê min de û şirkê û kufrê bihêlin. Diyar e wê jinkê Melîka Sebe hukmekê mustebid bi kar nediîna, ne ji wan rengê hakima bû yê ku dirîna devê xelkî bi karekê pîroz dizanin. Rabû mezin û rîhspiyê di miletê xwe kom kirin û kaxiza Suleymanî bi wan xwend û got hîn çi dibêjin? Em çi bikeyn? Bi elameta wan hingî nav û dengê Suleymanî jî gulê bibûn. Ewan got, Em xudan hêz û şiyan în. Yanî her wekî wan edviya xêr mubaşir bêjin em dişên şerê wî bikeyn. Belê pa tu ya bi keyfa xwe yî, ferman fermana te ye. Melîkê got, Hindî melekên ew bajêrê çone tê de xirab diken û xelkê wî bajêrî rezîl diken. Em şerê wî nakeyn, Ez dê diyariyekê bo wî firêkem da bizanim kanê dê çi ketin. Dibêjin diyariyeka giranbiha û zêde bi qîmet jinkê bo Suleymanî firê kir. Jinik ya têgehiştî bû. Wê diviya bizanitin kanê Suleyman jî ji wan melekane yê di malê dinyayê çav lê tarî kirîn, çava lê tarî dikin yan ne. Gava diyariya wê gehiştiye Suleymanî, Suleymanî got. Hîn bi malê dinyayê dê min qaneh ken. Ew ni'metêd xwe digel min kirîn, çêtirin ji wan yêd hewe heyn. Eb zivirînin diyariya xwe. Em dê leşkerekî înîne wan, ew xwe li ber negirin û dê wan bi rezîlî ji bajêrî derêxîn. Suleymanî neviya malê xwe bi wan zêde ket yan memleketa xwe fireh biket. Xema Suleymanî ew bû Îslamê di navwan de belav biket. Gava tehdîdê di Suleymanî gehiştîne wan, ew tirsiyan û Melîkê cab da Suleymanî ku dê bi seredan ême nikte û ya te divêtin dê bi cih înîn. Suleymanî diviya mufaceekê bo wê çêketin da û bizanîtin ku Suleyman ji bilî ku melik e, pêxember e jî. Berê wî li dinyayê nîne. Çunkî her tiştekî wî bi vê tip anehiya Xwedê tişê dibiket. Rabû daxwaz ji leşkerê xwe ji Ecna kir ku yekê ji wan koçka Melîka Sebe'ê ji Sebe veguhêzîte wî cihî yê Suleyman lê. Suleyman li Qudsê bû û Sebe dikevîte Yemenê. Suleyman hêviyek textê wê bi zivrînitin yan qesra wê û koçka wê ji Sebe bînte Qudsê. Berî ku ev melîke bêtenik Suleymanî û misilman bibîtin. Efrîtek efrîtekî ji ecna got, Ez dê bo te înim hêşta tu ji cihê xwe nerabûyî. Êkê dî yê ku Xwedê zanîn dayê, gotê ez zîtir dê bo te înim, hêşta te çavêd xwe negirtîn û vekirîn dê li nik te hazir kem. Ewî îna. Gava Suleymanî dîtî hemda Xwedê kir û gotî hindek guherîna bêxnê da bizanîn kanê dê cihê xwe niyasît yan ne. Rabûn binê wê hemî kire şîşeka zelal, ev e yanî wextê me gotî nahiya Îmranî li ser zemanê Suleymanî pêş ketibû, rabûn kafey fîrî bûye yan kaşiyekê zelal bûye yan şîşe bûye li binê qesra wê hemiyê de ku mirov xwe tê re bibînitin. Gava biçîte hindav hizir ket mirovê li ser birka avê. Gava Melîke hatî ewan pisyar jê kirin. Ev e koçka te ye? Ma hizirêt xwe kirin, bawer nekir ev e koçka wê ye dê ji Yemenê hatibîte vêrê. Û gotî, Xwe tu dê bêjî ew e. Paşî gava viyey biçîte tê ve, hizir kir binê wê av e. Îna dehmena xwe hilda, wê ewî gotê Suleymanî yan êkê digel gotê ev e şîşe ye ne av e. Gava paytexta Suleymanî vê jinkê dîtî û eb serûberêt wî zanabûy, bawerî eb dînê Suleymanî îna û kufra berê hêla û dua bi xwe ji Xwedê kirin ku lê biborît. Hindekê dibêjin piştî hingî Suleymanî ew jinik mar kir, belê çû nesê durist di vê çendê de bi dest me nekeftîne. Dorê 40 sala Suleymanî hukum kir û li ser demê wî Îsraîlî ji hemî dema bi hukumtir bûn. Demê jiyê wî bûye 50 û tiştek sal, Xwedê viya êmanetê xwe jê bistînitin. Mirina Suleymanî jî derseka mezin bû bo ecnab. Felemma qada felemma qadayna aleyhi l-mewte ma dellehum ala mewtihi illa dabbetul ard te'kulu min se'eteh. Felemma xerre tebeyyenetil cinnu en lew kanu ye'lemûnel geybe ma lebîthû fil ezabil muhîn. Ecne wekî me gotî et musexerkirî bûn bo Suleymanî û hecê guhdariya wî nekiriba, Girê da û ezab da, heta ku bêhn li wan teng kirî. Demê roja mirina wî hatî, Xwedêviya wan agehdar biket, her wisa mirova jî, ku şeytanêt ecna xeybê nizanin. Çunkî wan wisa xwe nîşa xelkî da, ku ew xeybê dizanin. Suleyman yê ji pêya vebû. Gopalê xwe dabû ber xwe, Xwedê wisa hez kir, di vî haletî de riha wî bistînitin. Suleyman mir. Belê ma ji pêya ve. Ji ber quweta wî ketibû ser gopalî. Ecne demê di ber re çûn hizir kir Suleyman nemiriye. Lew her di fermana wî de bûn û ji ber wî netwêriyan çi tişta bikin yê wî pê nexweş bîtin. Bi vî rengî ma heta kirmî berdaye gopalê Suleymanî û xwîrkê jêxwarî heta gopalê wî pêtî bûy û qiriyay. Hingî Suleyman ket. Şinî xelkî zanî Suleyman yê mirî û eve heyameke mirî ka çend rojek in yan pitir. Îna mirova û ecna got eger şeytana xeyb zanîba, Dazanin Suleymaniyê mirî û ev e hinde roje di ezabê de nediman. Piştî Suleymanî careka dî ecne bi ser pê xwe ket bi serê xwe ketin û rabûne ser xwe û hukmê mirova li ser nema û zivirîne fesada xwe ya berê. Piştî nemana Suleymanî hukmê Îsraîliya li kêmiyê de û ji ber neguhdariya wan bo pêxemberêt wan û ew bi kuştina hindek pêxembera rabûyîn û ji rêka Xwedê derketîn, Xwedê xezeb li wan kir, dewleta wan roj bi rojê pîç dikir heta ku dumahiyê bi destê kafira bijala bûyîn. Heykelê wan hate sotin û xirabkirin û qîbla wan hate standin û ew bijale bûn. Li dinyayê 500 600 saleka berî Îsayî û piştî Îsayî jî silav li ser bin bi 1930 saleka teqrîben bijale man. Nuke û ji ber çend hîkmeteka yê ku Xwedê dizanîtin ew yê li Filistînê kom dibine ve û Xwedê we'deya daye wan ku wan careka dîtirê bijale ketin belê vê carê dê bi destê misilmana bîtin. Me'rekeyeka fasil ya mezin ew yê li jivanê ku dê careka dî peyda bîtin û dê careka dî bijale bin. Ev roja he me bawerî pê heye ku dê êtin, belê em nizanîn kanê dê ya nêzîk bitin yan jî dê ya dîr bitin.